Çavên te Kurdistan e. Çavên te cêwiyên dilê min in. Ger ez têr kin di nav wan de jiyanek nû ava dibe. Çavên te pêşeroj in, newroz in, nûroj in. Di çavên min de buxçeyên tîrêjan av didin. Ez ji wan hez dikim, bi wan sûn dixwim, bin sihên wan de dimeşim, li ber wan de hevokên min dixwişin. Çavên te Efrîniyê dişînin azadiyê li wargehên ronahiyê. Min ji xemxwariyê rût dikin, ji azariyê rizgar dikin. Min bi evînê dixemilînin û sirûştê ji sermayan dûr dixin. Min vexwe avek, min belav bike li ser çiyayên sînga xwe gulavek. Ez bê te beyar im, bê liv û gav im, cîhanek xûnav im. Ji çavên te werîsin ewrên spî dadikevin xwarê, min dûrpêş dikin mîna her carê. Çavên te erd û ezman in. Çavên te erd û ezman in. Ehrûmezda û Ehrîman in. Nakokiyan li dor maseyeke dicivînin. Mirinê dixapînin. Xewnan dibarînin. Xemgîniyan. Dibirêjin, keseran diqelînin, ziravên tirsê diqetînin, radestbûnê napejirînin. Çavên te çira ne, tiştên geş mane, ax û ba ne, Kurdistan e.